Gundê Til Reşîd li Rojavayê Kurdistanê dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê nêzîkî 35 kîlometran li ser riya Dirbêsiyê Hesekê ye. Gundê Til Reşîd berî 84 salan hatiye avakirin. Sala 1937an. Hejmara malên hazir 50 mal in û şêniyê wê 400 kes in û debara jiyana xwe jî li ser çandinî û lawirvaniyê dikin. Û gelek rewşenbîr û xwedî bawernameyên fermî jî di gundê Til Reşîd de hene. Gundê Til Reşîd ji destpêka aloziya Sûriyê de koçberî û penaberî tê çêbû. Nêzîkî 10 malan jê derketine û 100 kesê dinê jî bi tena xwe ji gund bar kirine û koçberî dewletên weke Tirkî û Iraqê û dewletên Ewropî bûne. Til Reşîd şeşê meha 12 2021.